Diktor Lezgîn Haco parêzer e ji Qamişlo li gel min e. Birêz Haco xêratî. Min xwest bizanim çi ji wan kesan tê xwestin ku ji bo hikûmetê pêşkêş bikin ji bo ku bibin welatî yanî çi dokument û çi belge ne? Rastî destpêkê spasiya te dikim û spasiya qenata Arta dikim ku derfet da me ku em ji miletê xwe re bidin xuyakirin bê ka ew mersûmê 13 ê ku ji serokê Sûriyê Ehmed Şerh derketiye ji bo nasnama miletê ew xort ew kesê me miletê me Kurd ê hatin mehrûmkirin ji mafê welat welatiyê. Di mersûmê 13 de rastî piştî ku mersûm derket di benda çara de teban mektûm maf dan wan e em bên nasnama bistînin bibin welatiyê Sûrî. Piştî ku hatin mehrûmkirin ji netîca netîca encama îhsayê aşê Di pişt re rastî telîmatê tenfîzî derketin ew telîmatê tenfîzî derxistin hatin daxuyan daxuyanî derketin ku çi wesayîq çi belge tên lazimên ji bo kesê ku bên xistekê xwe biqedimînin ji bo nasnama xwe Sûrî bistînin. Ew rastî di wê telîmatê tenfîzî de wê komît bên avakirin. Navend wê bên avakirin ew navend komîtê wa hebin. Taban ji ضمن وثائق ê ku hatî xwestin şehat tarîf e, sened îqamê ev her roj muxtara ye. Fawatîrê mesela avê hebin, ê kehrebê hebin, ê mesela şehdê medresa hebin, ê dibistana hebin, ê wextê xwendevan tê xwendine şehdê wa yê sefa yekê, duwa, siya, şeşa, hefta heta niha jî gihebin jî ew jî wesîqake isbatekê li ser axa Sûrî dijî û welatiyê Sûrî jî kev di ev jî ji domê wesaiqê taban wesaiq nehatin hedandin bi şeklekî ino wela ev tenê ne çi wesîqak hebe ino isbatek be ino ev kesê hanê ew welatî evê hanê welatiyê Sûrî bû û ser axa Sûrî dijî dijî ji kev in. Hejmara wan çiqas e kek Lezgîn yanî kesên ku ne hemwelatiyên Sûrî ne. Kurd in lê ne welatiyên Sûrî ne. Hejmar kulo dibêje nû rastî tune bes hejmar gelkî gelkî pir e yani ez karim wisa bêjim belkî ser sed hezarî heye xweşkayî. Baş e ew xelkên kîjan li ku derê dimînin yanî xelkê kîjan bajarî ne yan jî parêzgehê ne? Yani bêtirîn ji kesê ê winha bê bê nasname mane ê parêzgeha Hesekê ne yani Hesekê ji Qamişê hen ji Amûdê hen ji Dêrikê hene seraserî Parêzgeha Hesekê hene hin hin li Şamê jî hene li bikin li ciyê jî hene bêtirîn ji kesê ê mehrûm mane ji nasnameyê bêtir ji parêzgeha Hesekê. Ev kesên ku bê nasname ne yanî şexsî dikarin muracaat bikin yan jî lazim e pêwîst e bi riya parêzeran mihamiyan biçin serî li mafê welatîbûnê bidin? Na ev xwe zane li gor Mirsûm hatiye yanî kesayet her yek xwe biqedimîne qanûn bi şêwaza tê qedimandin. Xwestek di şêwaza ên kesê ku emrî na zêdî 18 sala bin ew ê bi nefsa xwe tekane biqedimîne ew jê bê tekane yanî ferdî bi şeklekî ferdî wê biqedimîne. Kesî xwe malbat be û malbata wî na zarokê na jî kêmî 18 bin pîrekayî mektûm be ew mektûm be Ew ê bi şeklekî malbatî her biqedimîne xwediyê malê navê zaroka wê here bi navê xwe pîreka xwe zarokê xwe ê ê kêmî 18 sala wê biqedimîne. Aha. Di pişt re taban tehqîq jî çêdibe. Piştî ku tu biqedimîne taban hetilîkê wa jî lejna key ew lejna hanê jî wê basimatê wa jî bistîne. Û piştî wêna jî wê tehqîq hebe wê wa kesê ê gihatî xwestek qedimandin wê tehqîq jî wa pê kirin ka saeta Sûrî dijîn û ka welatiyê Sûrî ne ka xwestekê qedima din kêmayî tê hen tê tune. Tiştekî din kak Lezgîn meselen ew kesên ku ne welatî ne lê meselen çûne Ewropa li wê derê bûne penaber bûne koçber ew ê çawa bikin meselen? Rastî halê ranayî hatê li gor Mersûm, li gor Mersûm bêjî dibê kesê Kurd ê mektûm ê ser erda Sûrî dijîn. Bes do wezîrê ê hundirîn ê Sûrî got wê komîta a Şamê mîn berdewam fetrakê dûndirêj ji bo kesê ê mecal derfet tune be halê hazir de hazir be karibe piştî derfet jî derbas be karibe biqedimîne. Komîtên Şamê heye ew ê dereng bimîne dema çiqasê rastî nexuyayî be wîna neda xuya kir bê dema çiqasê bê wes got wê nû wê fetrak dirêj bimîne Ji bo kesê êge niha derfet war tune nû bibe. Belaş e ne yanî ti mesrefê madî peran tune ji bo muracaet kirin û wergirtina mafê welatîbûnê? Te prensep tune ne ma wê vê kaxezê xwe hazir bikin terî û wê muracaa li muxtar vegerin muxtarê ê taxa gilê jî senedî qamê bistînin şahid tarîfê xwe bistînin û karibin li medreseyê xwe jî vegerin karibin hinek kaxezê way medreseyê jî karibin bînin û wê hazir bin biryarê way mehkemê jî hebin zewaca xwe sicila xwe sicila biryarê mehkemê Bes ema di nifûsê de nehatin tomarkirin. Ew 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 wesaîq jî ge hazir bin gelkî baş ji bo ge bi xwestekê xwe re girêde û qedimîn. Tiştekî din, meselen ji dema pêşkêşkirina wan ewraqan te got dokument û belgeyan heta wergirtina nasnameyê teqrîben yanî li gor texmîna te çiqas wê dirêj bike? Tane kek dilbixwîn wê ew xwe sê asta derbas be. Asta yekemîn taban Navend tên avakirin û piştî wê na jî komî tên navkirin. Ji sîh roj asta yekemîn jê divê rê ew lejne teqdî îstîlam û talebat. Ew lejne îstîlam û talebat ji wextê girist karê xwe bike sîh ro wê demdirêj bike dikaribe talebata wê dest bigire. Taban ew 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 demê hanê jî mumkin demdirêj bibe mehkê mehkê piştî wê jî demê hêdî jî piştî wê na wextê bimîne hacet lazim e û pêwîstî pê heye. Di pişt wê re lejna dehê lejna a fir'î û lejna komîta şaxî lejna fir'î jê dibêjin ew jî piştî lejna a îstîlam talebat xelas ke icraatê xwe xelas ke bi fetratê wê hildê lejna a fir'î a fir'î jî dîraset dike û kam nivê kêmayî hene kêmayî tune ne ew îca biryarê dide muqtereh pêşniyara diqedimîne nû kesê hatî qebûlkirin û kesê nehatî qebûlkirin hildide lejna a merkezî. Lijna Merkezî biryarê dide tescîla wana bi têkê mayî tê tune bin. Însanê ku di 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 merhela ew ew lejna fir'î de biryara wî hat nehat qebûlkirin ew xwestekî wî nehatin qebûlkirin kare îtîradê bike li pêşiya lejna a merkezî nûbayê ez tadel min hatiye xwesteka min xwestek qedima dî hundirê wê min tê de kaxidê min rast in tiştikê mayî tê tune ne û ez îtîradê ser dikim. Wê ew lejna merkezî jî rastî wê dirase bike piştî xwe biryarê dide ew jî tên tumarkirin, tên seclandin. Tiştekî din meselen Sê qonaxa derbas dibe me got lejna Stîyan Talebat ew merhela ewle qonaxa ewl merhela asta ewle wina asta komîta navendî şaxiyê û piştî wê re komîta a navendî heye sê asta wê derbas be heta berî bên tomarkirin. Wekîl nikare biçe. A kerem ke, kerem ke. Pirseke din dixwast bikim. Kesê îca ge lejna a merkezî ge eftê ge biryar da wala Neyên secladin ew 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 kaxetê wana refd kirin karin merhela dijî heye merhela a qeda îdarî karin muracaa qeda îdarî bikin dawakê rakin îtîradê ser qerara a lejna merkezî inu ewraqê me min got inu rast in kêmayîtê tune ne dawakê cem pişa qeda îdarî rakin wextê qeda îdarî ji biryarê bide wana dîsê bên seclandin. Baş e. Tiştekî din kek. Meha pênc meha bilkî bibin dirêj. Okey. Kek Lezgîn meselen kesek nexweş be nikare biçe xwedan pêdawîstiyên taybet be dikare kesekî li cihê xwe bişîne wê daîreyê ewraqan bidê dokumenta bidê û bişîne daîrê. Rastî ew çilo ê kesê nexweş merî ana me got me got ana mesela zarok nexweş be pîlek nexweş be xwediyê malê wê pêşî destpêkê xwesteka biqedimî bi şekilkî malbatî. Kesê ku tekane bi rastî Gerek ji malbatê be yanî. Gerek ji malbatê be. Ji ber kî gelek heye gelek kêmayî gelek tê hene gelek rexijî li hatiye li telîmatê tenfîzî nav halatê wilo nedan xuya kirin mesela insanê mesela zerf wîna derfet kevçê nebûye mesela wê vegeriya mesela kesî nexweş in kesin li erdê hene Kesên hene emeliyat kirine nikarin ji cihê xwe herin navenda ew rastî gelek jê daxilî tê derneketine gelek jê tewdîhat jê dibên kêmayî hene û rexil gelek li va vê biryarê hatî kir. Belê. Gelekî spas. Mala te ava. Zor zor spas. Parêzer Lezgîn Haco ji bajarê Qamişlo. Ser sera û ser çavên ser çavên. Ser çavê te sax bin.